Her cakê bin dem baş demê pêşkeşkirina butana demjimêr şeşe û destpêkê de jî ser nûçe. Biryara di rojên bê de şandeka Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li gel berpirsyarên Wezareta Derve ya Almanya bicivê. Qesede daxwaza alîkariya ji rejêma Esed dike û rejêm daxwaza wan pişt guh dike. Cotkarên Rojavayê Kurdistanê dibêjin heta weke niha PYD yek cotkar jî qarebû nekiriye. Biryar e Serokê Rûsya û Serokê Tirkiye bicivin û dawîn pêşhateyên Sûriyê gotûbêj bikin. Dubare silav. Amîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê civîna xwe ya esayî belav kir ku di wê civînê de pêşhateyên siyasî û hewlên diplomasî yên ENKS, her wiha rewşa rêxistinî ya ofîsên wê û karê wan ofîsan hatine gengeşekirin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê civîna xwe ya asayî belav kir ku di wê civînê de pêşhateyên siyasî û hewlên diplomasî yên ENKS'ê, her wiha rewşa rêxistinê ya ofîsên wê û karê wan ofîsan hatin gengeşekirin. Derbarê navçeya aram ya ku biryar e were avakirin, di daxuyaniya Emîndariya Giştî de hatiye ku encûmen tekezî li ser giringiya wê yekê dike ku ew navçe bi serperiştiyeka navdewletî be ku parastina hemû pêkhateyên wê werin kirin û navçeyên kurdî li rojhilatê Feratê bi hevbeşî werin birêvebirin di navbera kurd û pêkhateyên wê de. Her wiha bi hêzeka leşkerî hevbeş ku pêşmergeyên roj rola xwe ya asayî tê de bilîzin û ew navçe bibe faktereke aramiyê û dilniyabûnê ji bo hemûyan. Emîndariya Giştî her wiha tekezî li ser dîtina encûmenê derbarê mafê vegerê ji bo penaber û koçberiyên bi neçarî bo cih û warên xwe û bo navçeyên xwe ku ji hatine koçberkirin dike. Di heman demê de îstixlalkirina vê vegerê ji bo bicîkirina wan penaber û koçberiyan bi armanca pêkanîna guhartineke demografî li vê navçeyê yan li her cihekî din li Sûriyê be red dike. Derbarê rewş û pêşhateyên giştî Emîndariya Giştî dibîne ku danîna çareseriya guncaw ji bo bidawîanîna hemû milmilaniyê û tundûtîjiyê li welêt bi riya aktîvkirina proseya siyasî û dîtina çareseriya siyasî li gorî biryarên rewayatiya navdewletî ye û bi taybet biryara 2254 û bi lezkirin di avakirina komîteya destûrî û destpêkirina karê wê ye. Her wiha bang li civaka navdewletî dike. ku bi berpirsayetiya xwe rabe di vê derbarî de û ji bo wê yekê tekezî li ser giringiya hewlên bêhtir yên diplomasî û peywendî bi aliyên peywendîdar re dike ji bo şirovekirina dîtin û helwêsta encûmenê bi zelalî derbarî pêşhate û proseya siyasî û pêşeroja welêt û çareserkirina doza kurdî. Derbarê rewşa Efrînê emîndariyê careka din şermezarkirina xwe ji binpêkirinên berdewam derheqê xelkên Efrînê li ser destê grûpên çekdar nîşan da û daxwaza sizedan û derxistina wan grûpan ji Efrînê, radestkirina rêveberiya wê navçeyê bo xelkên wê û peydakirina parastineka navdewletî kir. Emîndariyê her wiha behsa azarên navçeya Idlibê kir û kuştin, koçberkirina ku rastî wê navçeyê piştî êrîşên rijêm û hevpeymanên wê şermezar dike. Di civîna xwe de emîndariyê behsa rewşa rêxistinî û karên ofîsên encûmenê, sandina biryaran ji bo aktîfkirin û pêşxistina karê encûmenê di warê rêxistinî û cemawerî ji bo xizmeta doza gelê Kurd û bicîkirina mafên neteweyî û avakirina Sûriyeyeka federal û demokratî ji bo hemû Sûriyan kir. Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê şer bi giştî bi dawî bûye û behsa qonaxên çareseriyê Komîteya Destûrî ya Sûrî û navçeya Aram bi berfirehî tê kirin. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di hevdîtin û hewlên xwe yên diplomasî de jî berdewam e. Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê şer bi giştî bi dawî bûye. Behsa qonaxên çareseriyê û Komîta Destûrî ya Sûriye û navçeya Aram bi berfirehî tê kirin. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di hevdîtin û hewlên xwe yên diplomatîk de berdewam e. Ji bo rewşa siyasî ya giştî ya Kurdan li Sûriyê, Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê tanha tek alî ye bi fermî di nava danûstandin û civînên navdewletî û danûstandinên navbera opozîsyon û rejîma Sûriyê de beşdar e, hem wek encûmen hem jî wek nûnerê Kurdan. Li ser asta diplomatîk jî encûmen kar û hevdîtinên xwe ji bo bicîkirina mafê gelê Kurd li Sûriyê berfireh û berdewam dike. Roja pazdehê vê mehê şandek ji Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmenê bi serokatiya Kamîran Haco, endamtiya Brahîm Biro Smaîl Hesaf, bi şandiyê taybetê Serokê Rûsya ji bo Rojhilata Navîn, Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov re li Moskowê civiya. Roja 22 vê mehê jî şanda Komîteya Derve bi Cwêl Rayborn, cîgirê şandiye taybet ji bo Sûriyê, cîgirê alîkarê derve yê Wezîrê Derve yê Amerîkayê re li Washingtonê civiya. Di wan civînan de tekezî li ser rola ENKSê û giringiya hebûna wê li navçeya Aram û Rojhilatî Feratê wek hêzeka siyasî xwedî cih û rol di nava proseya siyasî û danûstandinan de tê kirin. Her wiha dîtin û helwêsta ENKSê derbarê pêşhateyên Sûriye û navçeya Aram, hewlên nêzîkbûnê bi PYDê re serbarî vegera pêşmergeyên roj têne şirovekirin û veguhestin. Nûnerê Encûmenê di nava Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de, Cîgirê Serokê Hevpeymaniyê Doktor Ebdulhekîm Beşar li gel nûnerên Encûmenê di hevpeymaniyê de jî hevdîtin û kombûn û civînên xwe di wê çarçoveyê de bi berferehî encam dide. Herî dawî jî civîna bi Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîş Oxlo beriya çend rojan. Li hundirî welêt jî tevî ku hemû ofîsên encûmenê ji aliyê PD ve girtî ne, karê wê ji aliyê PD ve bi fermî qedexe kiriye û rastî astengiyan tê. Hemû şandiyên navdewletî yên ku seredana Rojavayê Kurdistanê dikin, tekeziyê li ser giringiya hevdîtinên xwe bi encûmenê re wekû hêzeke siyasî xwedî cemawer, xwedî nûner di civînên navdewletî de dikin. Herî dawiyê jî hevdîtina şandeke Berîtanî bi encûmenê re li Qamişlo. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di civîna xwe ya vê dawiyê de tekezî li ser giringiya wan hewlên diplomatîk û berdewamî û berferehkirina wan hewlan kir. Di nava qedexekirin û astengkirina karê encûmenê ji aliyê PYDê ve, hevdîtin û hewlên encûmenê yên diplomatîk û hebûn û rola encûmenê di nava opozîsyon û desteya danûstandkara Sûriyê de, Çavê welatiyên Rojavayê Kurdistanê çarenvîseke zelal bi wergirtina mafê xwe yê rewa li Sûriyê û pêçandina rûpelên piştguhkirin, tunekirina rola Kurdan wek miletekî li ser xaka xwe li Sûriyê ne. Şandeke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê wê li gel berpirsyarên Wezareta Derve ya Elmanya bicive. Li gorî jêderên taybet biryara şandek ji Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê Di çend rojên bê de berê xwe bide Elmanya û li gel berpirsên Wezareta Derve ya welatê Elmanya bicivê. Li gorî zanyariyan di civînê de şanda ENKS û berpirsyarên Elmanî wê dawîn pêşhateyên Sûriyê û navçeya Aram û rewşa Kurdistana Sûriyê û bi taybetî. Eşkerê Roj gotûbêj bike. Her ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Sûriyê bi giştî û bi taybetî rojhilatê Çemê Feratê ku behsa avakirina navçe aram tê de tê kirin û Amerîka û Tirkiye li ser rêkeftin e, herwiha derbarê tevgera ENKS'ê ya dawî ku li gel Rûsya, Amerîka civiyane û biryar e li gel berpirsên Almanî jî bi civê mêmevendariya Birêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Birêz Nûrî te bi xêr hatî. Ez ê ji gera ango tevgera enekesiya dawî dest pê bikim di dema niha de ku kiriye dema 10 roja de kêmtir zêdetir ji Rûsya dest pê kir tevgera xwe û gera xwe li gel berpirsyarên Wezareta Derve ya Rûsî civiye. Destpêkê de Ji Rûsya me dest pê bikin, di vê civînê çawa dixwênê banghêşta Rûsya ji war e. Ew xalên ku hatine gotûbêjkirin weke di ragihandinê de hatine behskirin, heta çi radeyekê cihê razîbûnê bûn li cem Kurdan. Spas. Zanê ev tevgera ENKS'ê yan cimûcolê dîplomasî ku ENKS'ê di van çend roja de dike, Ewa di çerçewa siyaseta ENKS'ê û stratî yanî tiştekî stratîcî li ba ENKS'ê heye di çerçewa bergiriya doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Êca çûna Rûsya ê me nisbet me wek ENKS'ê em dibînin yan jî Rûsya di Nav Sûriya de yan rolek Rûsya rolek sereke di Sûriya de heye. Me dît çawa li Idlib, li xêrî Idlib, li Sûdşî, li ji ber wê me dît ku gereke Encûmena Niştimaniya Kurdî nêrîna xwe bi zelalî li ser rewşa Sûriya, li ser paşeroja Rojavayê Kurdistanê bigihînin Rûsya yanî û tabî bi şeklekî erênî yanî şand ji Rûsya vegerî lê ya jê muhimtir çûna şaydê şandê û Emerîka. Belê. Çimkî Emerîka bi taybetî li Rojhilatî Ferat yan jî li herêmên Kurdî Kobanî û Cezîrê Emerîka rolek mezin li wê deverê heye û aniha devera germ li nav Sûriya du dever in Idlib e û Kobanî û Cezîrê yanî ew ê ku nav lê dinin Rojhilatî Ferat yan jî Kurdistana Sûriya. Ji ber wê yanî ew çûna ENKS'ê û Washingtonê çûnek gelek muhim bî û tê de tiştin wek dane xuyakirin şandê tiştin gelek girîng Tê de bas bûne yan gotûpêj ser çêbûne. Yek jî wek enekese ême em dibînin bijarda yan jî xeyar li mantiqa li Amînê em dibêjin baştirîn bijarde ye bo Rojavayê Kurdistanê çinkê zaminekî dewlî heye Amerîka heye. Baş birêz Nûrî. Di Amerîka ez dixwazim bêhtir ronahî bixime ser de. Birêz Kamîran Haco got ku berpirsên Amerîkî Ji wan re tekez kirine ku Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê xwedan roleke sereke bê di navçeya aram de û ew rola wê ango Amerîka rola encûmenê di navçeya aram de bi girîng pesind dike. Bi di vir de çi siyaseta Amerîkî de hatiye guhartin ango stratejiyeta wê di derbarê navçeya aram heta ku vê gotinê bêje weke ku birêz Kamîran Haco dibêje. Ne ji destpêkê de, ji destpêkê de ti carî nakokî di navberê nêrînê ENKS'ê û Amerîka de ne. Ême her tim ENKS'ê bi etrafa hemiya re em bi şêweyekî erênî bûn. Û bi taybetî ême wextê dewletek wek Amerîka bi wa hêzê, bi wa azametê, ji ji hezar emyala de werê nav Rojavayê Kurdistan deverek amên çêkê, ême em wek ENKS'ê çinkî em Xwediyê doza Kurdî ne, em parêzerê doza Kurdî ne, ême em em mecbûr in yan jî ew siyaseta me ye ku em bêjin ehlen we sehlen ji Amerîka re û Amerîka çi dibêjê bila wa bê yanî. Ême tiştê ku şanda me li Amerîka gotî no ême wek enekesê em hazir in wek xwediyê erd. Enekese yanî xwediyê erd. Enekesê yanî xwediyê doza Kurdî. Yanî wextê Amerîka werê deverik aman, deverik aram ji Kobanî heta Dêrka Hemko çêbike, ha Amerîka mecbûr e sê terefa razî bike. Mecbûr e Tirkiye razî bike wek dewletik cîran, mecbûr e eşairê erebî razî bike, mecbûr e, cara dî jî min got li ser va ew ê, mecbûr e ehlil mantiqa. Xwediyê mantiqê, xwediyê mantiqê kî ye? Enekesê ye. Belê. Yanî înca ême em rola enekesê Belkî hinek ji xwe re bi çavekî biçûk li enekesê Pirsiyar vir de ye birêz Nûrî ku Amerîka bo yekem car bi eşkere weke ku birêz Kamîran gotî ku wê xwedan roleke sereke bê û girîng bê û bi girîng jî pesn kiriye Amerîka di vir de. Vêca ez ê tiştekî bêjim. Belê. Tu carê yanê bêjer mirov mecbûr dikin tişta bêjin. Amerîka gihayî derecakê Amerîka li şirîkekî kurdî digerê. Belê. Xuya dikê. Belkî ne wa bê. Û înşallah ne wa bê. Xuya dikê PYD li dawiya dawî, dawiya dawî wê xwe bidê hêla rejîma Esed wê dijî devera aram biskine. Û di îlamê xwe de, di mîdya xwe de PYD dest pê kirî dibêje ême em Kurdê Sûriyê ne û em Sûrî Sûrî difikirin û em hîç qebûl nakin kes erdê Sûriya perçe bike û em hîç qebûl nakin hêzek nêvdewletî were nav Sûriya em ê dawiya dawî Sûrî Sûrî tiştê xwe çareser bikin. Belê. Wextê Amerîka nêrînin wisa dibînê, wextê Amerîka nêrîn wisa dinarê, êca li çi digerê? Li nûnerê Kurda û rasteqînî digerê. Ew nûnerê Kurda ene kesê ew ê ku bi şêweyekî rasteqînî Kurda temsîl dikê. Ha, ene kesê, ene kesê fakterekî damin e ji mantiqa Amînê de. Ene kesê narê di hembêza rejîma Esed de rûnanê. Ene kesê di hembêza miletê Kurd de rûdinê. Wê di hembêza devera Amên de rûnê. Ene kesê îmkaniyat hene Amerîka baş nas dikê. Amerîka zanê bi hezara pêşmergên roj ê enekesê hene. Amerîka zanê bi dehe hezara kewadrit enekesê li Kobanê, li Cezîrê, li Dêrikê, li Qamişlo hene. Enekesê zanê em xwedî rolik dîplomasî ne, em endam in di îtîla di opozisyona Sûrî de, em li Cinêfê hebûn, em li Riyad hene, em ê em ê li li Enqere hebin, em ê li Washingtonê hebin. Yanî enekesê xwe ferz e. Rejîma Esed dextik li ser enekesê kirî, pênc sal in kirî terefkî mehkûm. Bes ne wê tim mehkûm bimîne. Belê. Zarfekî nêvdewletî tê. Zarfekî nêvdewletî tê. Tewa e mentiqa Amînê bûye emir waqe. Amerîka û Tirkiya li hev kirine. Divê em wek Kurd fakterekî erênî bin Em ekterekî erênî bin yan jî em nerênî bin. Yanî em îcabî bin lê selbî ême wek enekesê li gor daxuyana pêr roja pêncşemê bi rastî yanî daxuyanek gelek zelal e nerîna enekesê ji Sûriya, ji devera aram, ji ji doza yanî nerînek gelek zelal e me gotî di daxuyana enekesê yan siyaseta enekesê ême em em bi devera aram re ne çikê em naxwazin şer werê. Eger Ewdetil Be'es û rejîma Esed vegerê, eger vegerin menatiqê Kurdî, wê heyfa xwe ji Kurda vedin, wê mecazê rê eger Tirkiye wek Efrînê bin, yanî devera aram, şêweyekî aram e, projak aram e, daminekî nêvdewletî heye, Amerîka ye, ji ber wê ême wek enekesê em jê re hazir in û xêr e Tu carê du cara xêr e Amerîka ehemiya ke dê enekesê û dibêje wê çinkê dawiya dawî wê enekesê li gel Amerîka li gel Tirkiya xwediyê devera aram de. Baş. Birêz Nûrî berdewam behsa vegera leşkerê roj dike. Herdeh birêz Brahîm Birro got ku mijara vegera leşkerê roj li ser mêzê ye li gel berpirsyarên Amerîkî hatiye gotûbêjkirin. Amerîka ti bersiva zelal nede û Amerîka tekezî ser wê çendê kiriye gotiye divê bi rêkkeftin Leşkerê Roj vegerê gotina birêz Brahîm Birro. Leşkerê Roj di vê navça aram de wek ku tu behs dikê Amerîka tekeziyê li ser rola ENKS'ê dikê hesabek ango bêjin stratejiyata xwe de wê roleke sereke bide Leşkerê Rojî di wê navçeyê de yan ne. Amerîka wê razî bê wê karibê qenaetê bi Tirka bênê heta we derbas bikê. Zanê em dîsa dibêjin eger rejîma Esed û xwediyê rejîma Esed rejîma Esed û xwediyê rejîma Esed û ew mihwerê rejîma Esed tê. Eger bihêle devera aram li bakurî Sûriya çêbibe taybetî li menatiqê Kurdî û naftê li herêmê Kurdistanê Sûriyê eger bihêlin çêbibe eger şer nebe. Bi baweriya min e wê şerekî bikin, wê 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 PYD jî bidin hêla xwe. Yanî wê be. Eger devera aram bû emir waqe, Amerîka fişar kir, Amerîka daxt kir, Amerîka li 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 daxtik çêkir, eger bibê Amerîka mihtacî hêzekî ye li ser erdê. Mihtacî xwediyê mantiqî ye pê re bide bistîne. Îdare ma Amerîkayê bi teyarê îdara herêmê bike. Wê eskerê xwe bîne piştî tecrûbê Efxanistanê û tecrûbê Iraqê, Amerîka û tecrûbê Lubnanê, Marînz li Lubnanê çi hat sêre, Amerîka nema yanî wa leşkerê xwe tîde û pê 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 dewlata yanî dikeve nav kêşan. Mihtacî ceyşê Tirkî. Mihtacî leşkerê roj e. Mihtacî PYD ye, belam PYD xuya dike wê roj bi rojê ne di va projeyê de bê. PYD projeyek xwe cuda heye. Em hêvî dikin ew jî di va projeyê de bê, li cem e wek enekesê em hazir in bi Mesîhiya re bikin, bi eşaîrê erebî re bikin, bi PYD re bikin eger bike. Di devera aram de em pêkva bi hev re siyasiyen, îdariyen, eskeriyen, dîplomasiyen devera aram îdare bikin. Baş. Dawîn helwesta Qesedê daxwaz ji rejêma Esed kiriye ku çareseriyekê ango çareseriyeke guncaw bê ji rewşa ku niha navçe tê re derbas dibe bibîne. Ji ber çi PYD di dema niha de rû li rejêma Esed kir ku beriya çend rojan pêşwazî li navçeyeke aram dikir ku berfirehiya 5 kîlometr bê. Niha navçe aram pişta xwe daye berê xwe daye rejêm û weke hemû car rejêma Esed jî daxwaza wê piştguhê xistiye. Ji ber ku PYD berê gemeya wextê dikir, le'betul weqt, lîsta wextê. Aniha wextê dît Amerîka cedî ye. Wextê dît Tirkiye cedî ye. Wextê dît enekese cedî ye. Û deverek aram çêdibê, înca Şam nahêlê PYD bi devera aram re bêje erê. Wê nerînik din bê. Û li ji binî wê ez ê tişta bo te bêjim, aniha kombûnin gelek mixetere li Dêrizorê dibin. Eşaîrê Erebî, Civînin çi cor birêz Nûrî? Civînin, civînin rejîm li Dêrizorê dike. Li qismê xarê, ne li qismê. Metirsîdar in mebesta te. Gele ew civîn mane çi ye? Mane rejîm wek lemlemtil qiwa dike. Hêzên xwe kom ser hev dike. Eşaîrê Erebî dibînê, dewaişê kevin dibînê, dewaişê nû dibînê. Tiştna dike, tiştna dike. Pêr Navê min ji wê ji bîra min çû muwezifek di Wezaret Xariciyê Sûriyê de li ser televîzyona Rûsye Lyew digot em haziriyê xwe dikin em wan menatiqna ji dest PYD û dest Kurda bisin û em qebûl nakin devera aram şemalî Sûriye çêbê û em ê eşaîrê em ê nefîr am li Sûriye çêkin em nahêlin devera aram çêbê. Yanî wextê Şam bibînê Washington cedî ye. û Tirkiye cedî ye, wê hewl bidin, hewl bidin erqelê di devera aram kin. Erqele çawa bikin? Meselen an aniha bo nimûne serokê Tirkiye û Rûsya hev di dibînin. Ne ji bo Idlibê tenê ye, ji bo devera aram jî. Gelek wê hewl bidin çawa Tirkiye ji Amerîka biqetînin, çawa devera aram bifeşlînin. Yanî ême wek enekesê em bergiriya doza Kurdî dikin, em keskî texwîn nakin û bila kes jî me texwîn nake. Em dibînin, em dibînin em baştirîn, baştirîn tişt li pêş me ku Amerîka devera aram çêkê û em jê re hazir in û em hêvî dikin xêrî me jî jê re hazir bin. Te behsa serokê Rûsya û serokê Tirka kir ku Ne ji bo Idlibê tenê roja sêşemê wê bicivin, wê civînekê li dar bixin û wiha de ragihandin wê behsa rewşa Sûriyê bi giştî gotûbêj kirin. Di vir de beriya demekê Nakokî navbera Rûsya û Tirka de çêbûn ku Rûsya karwaneke leşkeriya Tirkî li Idlibê armanc kir. Weke ku şirovekaran got ku ji ber Tirkiye li gel Amerîka rêk kevtiye bê ku derbarê navçeya aram bê ku rawêjkariyê bi Rûsya bike yan ku Rûsya piştguhê xistiye û Tirkiye hewl dide xwe ji esîtane vekişêne bi eqel xesar weke dibêjin. Di vir de ev nakokiya Rûsî Tirkî wê heta çi radeyekê astengiya û zehmetiya li pêşiya Rêveçûna avakirina navçe aram durist bike. Ewa ne ne nakokî ye. Ewa xîlafek biçûk ser muhasastel ke'kê ye. Ke'kê parve dikin. Min Idlib da te divê te min bicû te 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 Rifat û min bicê û Rîf Heleb bidê min. Idlib derê Rûsya Rîf Heleb nedayî Tirkiyê. Ew yek. Yanî ew rojê sêşemê wextê lev rûn wê behsê muqayedata bikin. Ka ez Idlibê didim te tu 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 Rîf Heleb nadê min. Ya dî wê behsa Şerq Furat bibe. Wê Tirkiya ra hesab werê kirin. Me S-400 dayî te, ele esas tu tu Sûçî yek da di qimê Sûçî lotka Stenbolê, lotka Tehranê, esas em hilfik in, hilfikî îqlîmî ye, Rûsye, esas em nehêlibin projeyê Emerîkî derbas bin. Va tu dihêlê projeyê Emerîkî de. Yanî wê heta kengî Tirkiya kanibê li ser du werîsa bilîzê? Ew jî dimînê, dimînê kê pir dayê. Yani ihtimala meselan ihtimala mehwera rejîma Esed û xwediyê rejîma Esed tiştekî din bidin Tirkî bêjin em ê filan mantiqê bidin te dev ji proje Emerîkî berde. Ihtimalat warê din, hemû warê din. Dimînê li me de cedît li Emerîkan. Eceb Emerîka heta kijan derecê cedî ne di cîbecîkirina devera aram de. Divê em sewaen cedî ne cedî divê em mewqifê xwe û selîm bidin û em dîfa kin û ez spasiya hevalên me, şandê me li Tirkiya, şandê me li Washingtonê ew ê ku herin. Bi rastî yanî eva herkî proje Amerîkî di di avakirina devera aram de proje proje Amerîkî cedî bibe û û wek dibê ed tenazulî jê re çêbê gereke ene kese îstînfar kê û kamil taqatê xwe li hundir li derva bi kar bînê û û ji wa devera haram re îş bike. Baş. Her duh birêz Nûrî Şandeke Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gel şandeke Berîtanî li bajarê û hat ragihandin Qamişlo civiya. Naveroka civînê nehatiye ragihandin, nehatiye eşkerekirin, bes civîna şanda Berîtanî li gel ENKS'ê çi xwendin jê re tê kirin ango em bêjin çi mebest jê re hebûn û nehatine ragihandin. Yani ew jî ew jî yani wextê deverek aram li erdekî çê bikin Emerîka bi tenê nake. Her şirîkê xwe hene. Belê. Te dî pêş wextekê destpêşxeriya Fransî hebû û me wek enekesê me gelek bi şêweyekî erênî pê re ew kir û ew destpêşxerî hinek dibêjin mirî taban ne mirî. Yanî ew jî Brîtanya jî dixwaze dengekî pêxê û Almanya jî wextê dawetê ji enekesê re dike Amerîka ye, Brîtanya ye, Fransa ye, Almanya ye. Evana giştek sîgnal in, giştek sîgnal in ku ew devera aram Wê ne xewnik bê, wê tiştek wê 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 ji bo Kurda bibê. Belê. Xeter di ku de ye? Xeter di ku de ye? Ene kese, ene kese ne hazir bê, ne beşdar bê, ne beşdar bê di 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 şerîketiyê di îdarê va ew ê. Ême wek ene kesê em bi xwe bawer in, em ê kanibin beşdar bin. Metirsîn min ew kir. Metirsîn di ku de ye ku PYD ne bes muşareke neke, dijî xeyarê Mintiqa el Amînê biskine bi hicetê in wela eva projak nêvdewletî ye, projak Amerîkî ye, wê erdê Sûriye parçe bike û em ê em ê Sûriye Sûrîtir bifikirin. Em Sûrî ne û em jî Sûriye Sûrîtî bes bes wextê derfetik wek deverek aram bû me bibê derfetik ev derfet bila nezêrî bê derfetik fiddî ye lî nefrid. Lê baştirîn derfet e. Baş. Eger PYD tenha te bi xwe jî amaje pê kir, aliya rijêma Esed girt û li dijî navçeya aram sekinî. Ziyanên wê wê çi bin weke Kurd li ser wê navçeya Kurdî eger hat û PYD xwe ji Amerîka da alîkî û biryarên rijêmê cih Ji xwe em hêvî dikin xwe nedê alîkî. Eger xwe da alîkî wê zerer gelek bê. Wê çawa yanî yanî wê wê mintiqa Kurdî tûşî şerekî bibê. Wê tûşî şerekî bibê û ew şer jî ême ême di daxuyana Encûmena Niştimaniya Kurdî me gotî bo çi em xeyar li mintiqa li Amînê tefdîl dikin çinkê di va bijardeyê de şer nînê şer nayê menatiqê Kurdî wextê wextê wisa bê wê wê şer werê wê şer bibê. Wê wê bi rengekî dî de herê. Ji ber wê yê me em hêvî dikin, em hêvî dikin derfetek bû Kurda hatî PYD. Baş e, ew metirsî jî nîne birêz Nûrî dibêjin ku eger navçe Herem were avakirin, tevaya penaberên Sûrî yê ku li Tirkiyê dimînin wê li navçeyê cih bi cih bin. Ev jî nabe metirsiyek ser navçeyên Kurdî li navçe Aram de? Ne dizanê yanî wextê deverek aram bibe yan deverek. Li erdekî li Sûriya yanî xelk mecbûr e vegere. Ême wek Encûmena Niştimaniya Kurdî em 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 hez dikin penaberê me li Urfê û li Sirûcê penaberê me û xelkê me û Kobanî hemû vegere erdê xwe, xelkê me li muxeyematê Kurdistanê hemû vegerin deşta Cezîrê ser mal û milkê xwe. Di vê de tiştek heye. Wextê xelkê Kobaniyê giş vegerin devera aram. Wextê xelkê Cezîrê giş vegerin devera aram, wê dîsa li Kurdistana Sûriye em ê bibin ekseriyek ededî kî tê bila werê. Bes wextê em penaberê me li Urfa bimînin, li Tirkiya bimînin, penaberê me li Herêmî Kurdistan bimînin û venegerin Devera aram, bi hicet wellahî Tirkiya birî û devera aram e û nizanim çi ye, yanî wek çawa li Efrînê bûye. Efrînê xelkê me venegerî çinkî hinka ew xelkê vedigerî texwîn dikir. Digot kî vegere Efrînê xayîne. Wê rojê hevalekî me vegeriye gundê xwe Kîmarê li Efrînê. Vegeriye gundê xwe. Dibêjê eva xayîne vegeriye gundê. Baba bû çi? Ha ez dibêjim em ê çawa rê li pêş wa guhertina demografî we behs kir di neşra xwe de. Wextê Kurd hemî vegerin û tu bibê ekseriya sukanî li Kobaniyê, li Dêrîkê, li Qamişlo, li Deşta Cezîrê xelkê me penabertiyê bêlê û vegerê ji xwe tu dibê ekseriye û eslan tecrûbê Efrînê Baş e. Mana li Efrînê penaber. Ka ew tiştê garantîdar birêz Nûrî ku xelk vegerê ev gotina te behs kir ka ew tişt çi ne yanî Wextê devera. Divê çi were dabînkirin ji were heta ku deman ji were çi bê vegerin. Wextê devera aram Cîbecî bibê, devera aram cîbecî bibê, xelas. Hêzin nêv de. Te niha got, niha mesela Amerîka heye, Fransa heye, Brîtanya heye. Brîtanya û Almanya red kirine ku hêzê xwe neşîne navçe aram. Ne ne ew zanê ew dîblo ragihandin tiştek e. Wextê wextê Amerîka ketiye Iraqê dijî Saddam, gelek dewleta got em wextê hat ketiye hemû vê rabin ji Ustralya de heta Kanada heta Holenda dewlek dewletek musalê ne. Wextê hevpeymana nêvdewletî herê tiştekî deverek aram bikî ev ji hev naqetin. Kengî te dî wela Amerîka û Brîtanya û Fransa ne wek hev bikin. Ne. Ev cimocol e, hereke ye. Yanî yê me ez dibêjim helbet penaberê vegerin û em hêvî dikin penaberê me hemû vegerin welatê xwe da ku rê li pêş penaberin din werê birî bila vegerin wê wek penaber be mesela bo nimûne tecrûbe Efrînê întihakat hene Pirsa min derbarê Efrînê ye birêz Nûrî. Dizil Efrînê dibê çete hene filan giçî lê heta niha mulkiyê emlak emlak xelkê Ğûta hene xelkê Erebê Reqa hene û nizanim ê ku hene heta niha ew erebna penaber in ne xwedî milk in. Wextî derin malekê didinê dibêje kengî xwediyê malê hat tê jê derkevê. Întihakat hiqûq heme hene. Lê wek heqil mulkiye, heqil temelluk, heqil irs ev nebûye. Îca ev dibêjin da ku em rê li pêş guhertina demografî bibirin gereke xelkê Kobanê û Cezîrê vegerin Wextê mentiqa Amînê çê bû? Mentiqa Amînê. Baş e birêz. Demanê ji virê tir nîne. Dawîn dawîn pirsyar ez ê ji te bikim. Me behsa Kobanê û tevaya navçeyên Kurdistanê yê rojhilatê Çemê Feratê me kir. Avakirina navçeya aram garantiyeke Amerîkî ku serperiştiyê bike û vegera penaberan. Di wê navçeya aram de divê projeya ku tê kirin rewşa Efrînê wê çi be? Gelo wê ber wê navçeya aram bikeve yan jî bo beşekî bi tenê Kêşa wê bi tenê were çareserkirin? Xwedê bersiva vê ne destê ne yanî ne destê me de û anha ew bi xwe ew ne zelal e. Yanî çinkê çinkê xuya dikê Sûriya parve dibe. Yanî sahil bûye ê Rûsya û Elewiya û Xerbîl Furat bûye ê Tirka û Şerqil Furat Amerîka û yanî tiştekî tiştekî xuya nîne derbarê tiştekî xuya nîne em niha nikan em hêvî dikin ne hêvî em ê li ser kar bikin ku Rojavayê Kurdistan yek parçe be ji Dêrîkê heya Efrînê em ê em ê hewl bidin lê lê bawer bike yanî hewlin hewldane hewldane çinkê dijminê Kurda Çi mecalê ji Kurda re nêlê? Wextê li Sûçî rûy dinin Efrînê didê Tirkiya. He? Rejîma Esed Efrîn da Tirkiya. Îranê Efrîn da Tirkiya. Baş. Yanî naxo yanî. Erê Sûriye perçe kirin, bes Rojavayê Kurdistan perçe kirin. Wextê di nava lê dinin Şerq el Furat û Xerb el Furat, emeliyen Rojavayê Kurdistanê perçe kirin. Em hêvîna zarfekî nêvdewletî hebe, em hêvîne çinkê di mantiqa nifûs cuda ne. Xerb el Furat Rûsya ye, Şerq el Furat Amerîka ye. Yanî bûye bûye şibih mustehîl tu ji nava Kurdistana Sûriyê bike yek, bes em wek enekesê hêviya xwe nabirin û em ê hewl bidin hewl bidin ku Efrîn û Kobaniyê û Cezîrê xwişk û bira ne û Kurdistanê Sûriyê yek parçe ye. Baş e, her çend min got dayîn pirsyar bes pirseke dî heye birêz Nûrî. Behsa nêzîkbûnê navbera ENKS û PYD'ê de kirin ji bo yê rêveberiya wê rêveberiya ku werê avakirin ya Rojhilatê Çemê Feratê navça Aram de însiyatîva Ferensî hat, rêkeftinên berê hene. Dema niha de ew nêzîkbûn gihiştiye çi qonaxê yan jî bi yekcarî hatiye jibîrkirin? Na na. Yanî wextê ENKS'ê Terhî wextê ene kesî qebûl kê şirîketiyê bi xirîstiyana mesîhî re bike. Wextê ene kesî qebûl kê şirîketiyê bi eşaîrê erebî re bike. Ene kesê ji berê de me gotî em qebûl dikin şirîketiyê pe wextê peyede bi devera aram razî bê, wextê peyede bi şirîketiya razî bê, wextê texelî bike ji meselê hakim û mehkûm, wextê eleqa xwe bi rejîma Esed re safî bike. Mewqif ji rejîma Esed muhim e. Rejîma Esed dijî devera aram e. Ka peyede bi rejîma Esed re bi devera aram. Yanî gelek tişt ji peyede tên xwestin. Peyede gereke wa ecwana çêbike. Peyede îro gereke berî ene kesê bigote ev devera aram re. Lê Xuya dike, xuya dike û gelek rêkeftin me û PYD bi hev re kirine. Dema niha te tu nêzîkbûn nîne, hewl ji bo nêzîkbûnê hene yan ne? Ne ne ê me derî vekiriye. Deriyê enekesê vekiriye bes ew mixabin nakin. Baş e. Nedikirin û nakin û em hêvî dikin di va derfetê zêrî bo Kurdistana Sûriyê em ya axir derfet e ne derfetê zêrî axir derfet e em hêvî dikin bikin lê mixabin em bawer nakin bikin. Gelek spas ji bo birêz Nûrî Birîm û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas. Dema ku şewitandina dexl û danê cotkarên Rojavayê Kurdistanê berdewam bû, berpirsyarên PYD soza qerebûkirina cotkaran da. Li gorî ku cotkar dibêjin heta weke îro jî tu cotkarek nehatiye qerebûkirin, ew jî Ew jî pere ji bo qerebûkirinê ji bo PYD'ê tevî ku pere ji bo qerebûkirinê ji bo PYD'ê hatine şandin. Gundê me Çolmê Gabara yê. Ew jî ji gundê ê mesela zadê wan şewitîn û te'del wan hat. Nisba me yanî şewatayê kêm bû bes ê pir ê Heso bû gundiyê me ne ew jî û Çolme û Heso sînorê hev hene. Lijne hat ji Amûdê hat û ji Meclisa a Çaxir hatin û mesahet pîvandin û qedirandin heta beşta û derî û şibaka û ev xertûmê avê, motor, xetas û keblê kahreba giş qedirandin û çêkirin. Ev lijnak hat û wilo ji me re gotin û çûn. Piştî wê got lijna keyî divê hûn herin Amûdê cim Naib el-Am bêçî ev ê Amûdê wek tehqîqekê bide. Em çûn wê dekê jî me pirsin hebûn ji me kirin me da wan û got xelas yanî ala esas tewîdek heyî û heya ana me ne tu tewîd dîtî me ne tiştek dîtî û ilmen yanî pere hatin dan hevdûn ji alîkariya a xortê ê leşker di nav xortê me di nav de bûn. Layê min yek jê 10,000 da ratibê xwe stend û veya ji bo ê şewatê û yanî pere ji hevala jî stendin û heya ana tiştek negiyay milet û pirsa me yanî ka ji bo çi wilo kirin û ilmen pere digot pere ji derve jî hatine me tiştek nedî. Ewelen em ji Hesê Ûso ne û ewel agir jî dikar bibêje li Cezîrê çêbû ji Hesê Ûso dest pê kir. Ê me û layê birê min bi hevdû re yê 85 dolmê me şewitîn. Roja şewitî roja din Min gilî kir. Min gilî kir, heta wextê ku min gilî kir ê ji min pirsî got yanî tu hêviya te heye? Min got hêviya min tune jî welakin ez ê li derya xim. Çi derya hebe ez ê lê xînim. Yanî mê min muhawale bikin. Lakin heta anha evan insana tiştek nedayî ber çavê me e nigoyê tişkî bidin me. Heta carekê di wilo civatekê de em ştexalî çêbû. Li ser vê şewatê bi xwe bidat. Min got yaxê ez hêvî dikim hûn sehefî û. û siyasîn terkîz bikin wilo li ser nuqtakê gelkî birekizînin. Ino exî me'ûnatê gotên serê 50% bidizin ne notî bidizin. Ji ber xelk ji mer dişînin. Xelk dixwazin ev kesê ku tadel wan hatiye bên ewidandin. Yanî eleqel hema nîvê xisara gi me me gi derkeve yanî ne'met e. Fe eva naxeyo heta anha tiştek nekirine û wer lijna kerri wê yekê bê wê yekê herri wê yekê bê û qeda em xwestin û û valayî xeyo hêviya me di wan di gelkî qelsê û gi bidin jî wê tişkî gelkî hindik bidin. Qesede daxwaz ji rejêma Esed kir ku çareseriyekê ji rewşê re bibînê weke her car rejêma Esed Qesede piştguh kir. Çekdarên Hesedê yên ku PYD'ê beşê sereke ne jî û rêveberiya wê dikin bi piştevaniyeke Amerîkayê navê Hêzên Sûriya Demokratîk li xwe dikin, daxwaz ji rejîma Esed kirin ku çareseriyeke guncaw ji bo rewşa niha ya deverên Kurdî bibîne. Ji pirsa Kurdî re bi giştî ew jî bi riya danûstandinan li gel nûnerên rêveberiya wan ya ferzkirî. Esedê her wiha rejîm vexwend ji bo ku mikurhatinekê anku îtîrafekê bi rêveberiya wê bike. Serkirdeyê Giştî yê Çekdarên Hesedê Mazlûm Ebdî got jî ku şerê ku li Efrînê rû da bandora xwe li ser şerê dijî DAIŞ'ê kiriye û zelal kir ku gefên berdewam yên Tirkiyê jî bandorê li wî şerê ji navbirina DAIŞ'ê dike û Amerîka hewl dide ku cûre aramiyekê li gel Tirkiyê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û devera hevsînor bi Tirkiyê re hebe. Ebdê tekez kir ku HSD wê hemû hewlên xwe bike ji bo rêkeftin li gel Tirkiyê re bike bi serpiriştiya Amerîka û amaje kir ku rêkeftinek heye derbarê dabinkirina ewlehiyê û cîgiriyê li ser sînorê hevbeş. Ebdê got jî ku wê HSD aliyekî pozîtîf be di pirsa kontrola rewşa sînor de û amaje kir ku Efrîn xaleke girîng e di serkeftina prosa aştiyê de Li gel Tirkiye û bê vegera Efrîn ji bo rewşa xwe ya berê wê aştiyeke berdewam li Sûriyê nebe. Ji dema radestkirina deverên Kurdî ji bo PYD'ê baskê PKK'ê li Sûriyê ta niha danûstandinên PYD'ê bi rejîmê re berdewam in, çi yên nehênî û çi yên eşkere û rejîm wan weke pasewan li ser rewşa wê herêmê ji bo xwe bi kar tîne û ta niha jî rejîmê çi mukarhatin bi hebûneke fermî ji PYD'ê re li wê deverê wekû desthilat nekiriye û ev banga PYD'ê jî berdewamî ye ji wan hewlên danûstandinan li gel rejîmê. Her wiha PYD'ê berdewam aliyên Kurdî tometbar dike bi xiyanetê di her danûstandinekê de li gel Tirkiyê di warê diplomasî de û karê siyasî ji bo parastina deverê lê di beramber wê yekê de berdewam navbênkariyê dike ji bo xwe nêzîk kirin ji Tirkiyê û lidarxistina rêkeftinê li gel wan. Roja Sêşema bê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan wê li gel Serokê Rûsyê Vladimir Putin bi civê û biryara pêşhatên Sûriyê û bi taybetî yên Idlibê di civînê de werine gengeşekirin. Roja Sêşemba bê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li gel Serokê Rûsyê Vladimir Putin dê bicive, biryara pêşhateyên Sûriyê taybet yên Idlibê werin gengeşekirin. Kremlînê ragihand ku Serokê Rûsyê Vladimir Putin wê roja Sêşemba bê bi hevşanê xwe yê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re di çarçoveya seredana xwe ji bo Rûsyê bicive. Di daxuyaniyeke rojnamevanî de roja Înê berdevkê Serokê Rûsyê Dmitriy Peskov bi belê derbarî ku civîna navbera her du serokan de plankirî bû bersiv da. Roja Înê jî her du serokan peywendiyeka telîfonî derbarî pêşhateyên meydanî li Idlibê, rewşa giştî ya Sûriyê encam dan. Li gorî daxuyaniyeke Kremlînê, her du serokan ektîvkirina hewlan ji bo tunekirina gefên terorê li navçeyê û gerentiya bicîkirina yadaştnameya Soçî ya di hevdehê Eylûna sala 2018 de derbarî navçeya kêmkirina asta şer li Idlibê gengeşe kirin. Ji aliyê xwe ve Serokatiya Tirkiyê ragihandibû ku Erdogan ji Putin re gotiye ku êrîşên li Idlibê ku ji aliyê rejêma Sûriyê ve têne encamdan, krîzeka mirovahî derdixe holê û gefê li ser ewlehiya netewî ya Tirkiyê dirust dike. Her wiha girbesta li Idlibê binpêkirî û ziyan gihandiye hewlên ji bo dîtina çareseriyekî li Sûriyê. Civîna Putin û Erdogan hevdemê wê yekê tê ku di vî demê dawiyê pêşhateyên bilez li Sûriyê rû didin, mîna pêşketina rejêmê li Idlibê û Hemayê, her wiha rêkeftina Amerîkî-Tirkî derbarî navçeya Aram. Bi vê awayî em gihiştine dawiya bultenê berî dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Biryara di rojên bê de şandeka Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li gel berpirsyarên Wezareta Derve ya Almanya bicive. Qesede daxwaza alîkariya ji rejêma Esed dike û rejêm daxwaza wan pişt guh dike. Cotkarên Rojavayê Kurdistanê dibêjin heta weke niha PYD yek cotkar jî qarebû nekiriye. Biryar e Serokê Rûsya û Serokê Tirkiye bi civin û dawîn pêşhateyên Sûriyê gotûbêj bikin. Her şad bin.